Xetîr û Kela Akrê bûyne du remzêt Newrozê li vî bajarî ku salane ciwantirîn dîmenêt Kernevala Newrozê li vî bajarî dihêne tomarkirin. Bi ev sale jî amadekariyên Newrozê dest pê kirîne û ji leh grûpên ciyawaz xetîr û topên agirî û herwesa razandina bejna çiyayên Akrê dest pê kiriye. Grûpê Sîpe pitirî heftiyeke dest bi amadekariyên Newrozê kiriye. Li bere 250 xetîr û 2000 topên agirî berhev bikin. Vî grûpî 250 endam hene. Li sala 2006ê hatiye damezrandin û xwebexşane kar dikin. Her sal digel destpêkirina meha sê, ev e karê wan e. Yekem cor dorî diyînî, du tibîyo telîsê kindirê amade bî, sê têlosa bê her çend e hevolit min yê çê diken nûke bi têlosa bê dê pey diken û her wiha du bizmoroj dilê den. Il êkê sê destpêkê em di dest berheviyê xwe keyn heta bîstê sê rojane Çend fikr û hizr û hizrê ciwantir û û sal bi salê ogreke geştir û mezintir bêt. Kêşa Elo. Deh grûpên xwebexiş li Akrê bo Karnevala Newrozê mijîlî dirustkirina xetîran e. Her grûpek 100 heta 250 xetîran çêdikin. Got ew çi tê de? Ê ew boş e. Grûpê Kelê bo ev sale 250 xetîr hene. Nêzîkî 25 salan e beşdariyê di Karnevala Newrozê dikin. Sal bi sal hejmara endamên wan zêdetir lê dihêt û karê xwe berfirehtir lê dikin. Yê 98ê ew e heta nûke em dest xetîro dikeyn. Xetîr wî serdemî 22 xetîr bûn. Sol bi solê yê zêdetir dibin. Her sol em genco tînîne di sohê do do Newrozo me pêş bikevîtin û her yo cîl bû cîlî pêş bikevîtin û û Newrozo Okrêj sertoserî Kurdistanê xirê yo diyar e. Bo ev sale jî hikûmetê hîç pareyek bo Newrozê li Akrê nemezaxtiye. Gencên qezayê agirî bi ser çiyayan diêxin û kompanya MRF jî bi yariyên agirî esmanê qezayê ron diket. Me fikre hebû beyne serê gelê beyne hindek cihê dîtir wê canatiyê nahêtin evar li vêrê têdin. Çimkî vêrê dê şerşe hêta danan, dê stêj hêta danan, musîqe. Kargêriya Akrê jî rêkarên tundên ewlehiyê bo rêgirîkirin li diyarda teqeyê xweşiyê girtîne ber. Raspardêt pêwîst me yê dayne dezgayêt emnî, me handana biraderêt grûpa jiya kirî ku ev ev diyarde bihête kontrolkirin û her kesekê yanî serpêçiyê diketin dê rûberû yasayê bîtin. Ev sala wekî par, ahenga cemawerî li serê girî nehête gêran. Dihête taybetkirin bi yariyên agirî. Ew xetîrên hatine berhevkirin jî bi ser bejna tîşî, kelekevnê, kelê û girê topan dihêne ser êxistin. Nayif Remezan Rûdaw, Akrê.